Vegerin nava newa, dem baş temaşevanên hêja. Dem baş Bakur, Başûr, dem baş Rojava û Rojhilat û hemû temaşevanên ku niha li ber ekranê me muzîk ji li kîjan welatî, li kîjan bajarî ne ku niha me temaşe dikin, em ji bernama newa silav û rêzê xwe ji bo we dişînin. Belê hêvî dikin em ê îro bi hev re demeke xweş û rengîn derbas bikin. Wek her pêşem îro jî bi awayekî zindî, bi mêvanekî xwe yî nû, bi stranên xwe yên xweş em ê li pêşberî we bin. Hêvî dikin em ê îro jî weke her pêşem Bi rêya telefonên we jî em ê bernama xwe hê xweştir û geştir bikin. Em ê li benda telefonê we bin. Lê car caran hevalê me hejmarên reqemên telefonê bin ekran de derbas bikin. Em ê li benda telefonê we bin. Belê ez bi dest bernama xwe bikim dixwazim bi qilîbekî nû bernama xwe vekim. Qilîbekê hunermendek jin ya ji Rojhilata Kurdistanê hunermende hêja Hanê bi navê Demokrasî bi we rê. Demokrasî تۆ دەنگ مەکە دنیات بە دەنگ ڕەنگ کردووە. لە ژێر کارخانەی چەکسازی لەوێ منداڵ خەوتووە. سەرۆکەکان هیچێ مەڵێن ئێوە دنیاتان خواردووە لە بن گرمەی پوتینەوە لەوێ منداڵ خەوتووە. دیندارەکان دەنگێ مەکەن دینی باشتان فرۆشتووە لە بەین شەڕی خوداکاندا لەوێ منداڵ خەوتووە. بریا پلانی ئەم دنیا منداڵی دای بڕشتایانە چەک نەدین نە هالیوود هیچ نەخشێکی تێنەبوایە خەجاڵەت ناکێشی دنیا ئەوەی ئینسانیەت مردووە سیاسەتوانی زەحمەتە لەوێ منداڵ خەوتووە. بێتامترین قسەی دنیا باسی دیموکراسیەکان جەنگی هێز و دەنگی بومبێ خەونی منداڵی کوشتووە. بێتامترین قسەی دنیا باسی دیموکراسیەکان جەنگی هێز و دەنگی بومبێ خەونی منداڵی کوشتووە. دیندارەکان دەنگێ مەکەن بینی باشتان فرۆشتووە لە بەین شەڕی خوداکاندا لەوێ منداڵی خەوتووە. بریا پلانی ئەم دنیا منداڵێک دای بڕشتایانە چەک نەدی نە هالیوود هیچ نەخشێکی تێنەبوایە خەجاڵەت ناکێشی دنیا ئەڵەی ئینسانیەت مردووە سیاسەتوان ئیمزا مەدە لەوێ منداڵ خەوتووە. بریا پلانی ئەم دنیا منداڵێک دای بڕشتایانە چەک نەدی نە هالیوود هیچ نەخشێکی تێنەبوایە. Belê temaşevanên hêja me bi hev re hunermenda jin ya bi navê Hanî me bi klîba ku bi navê Demokrasî temaşe kir. Niha jî dixwazim gazî hunermendê xwe mêvanê xwe yê hêja bi rengê xwe yê xweş bi berhema xwe yê nû îro Amed mêvanê bernama Newayê. Belê Amed. Tu bi xêr hatî. Merheba, ma bi xêrê da ser çawa. Gelek spas kerem ke. Dubare xêr hatina te dikin. Hêvî dikim tu baş bî. Gelek spas em jî baş in. Em jî baş in. Gelek spas dikin. Cara yekemîn tu bernama Newa Mêvanê bû berhema xwe ya nû. Belê. Em ê hinekî ser berhema te, ser jiyana te, çand û hunerê û bi giştî jî ser rojeva Kurdistanê û ser çand û hunerê me biaxivin. Lê hewsa destpêk em dixwazin bi stranek te bernama xwe vekin û direm bi sohbeta xwe dest pê bikin. Kerem ke. Welatê me bindesta ye, gundê me tev wêran bûye. Welatê me bindesta ye, gundê me tev wêran bûye. Çiyayê me bi dûman e, rabin gelo serhildan e, rabin gelo serhildan e. Çiyayê me bi dûman e, rabin gelo serhildan e, rabin gelo serhildan e. Çima dayê, çima dayê, va bindestî para me mayê. Çima dayê, çima dayê, va bindestî para me mayê. 40 milyon em li dinyayê, welatê me Kurda kanê, kanê welatê me kanê. 40 milyon em li dinyayê, welatê me Kurda kanê, kanê welatê me kanê. Bankirin keçê şoreşvan, dijine hîwa xortê cîwan. Bankirin keçê şoreşvan, dijine hîwa xortê cîwan. Dest bidin ev herin welat, em azad kin welatê xwe, em azad kin welatê xwe. Dest bidin ev herin welat, em azad kin welatê xwe, em azad kin welatê xwe. Çima dayê, çima dayê, va bindestî para me mayê. Çima dayê, çima dayê, va bindestî para me mayê. 40 milyon em li dinyayê, welatê me Kurda kanê, kanê welatê me. Didin mîna behrewanê. Keç û xortê Kurdistanê berê xwe dane çiyayê serxwebûn û azadiyê. Li min çav kurê gazî dûre dilo deng jê nayê. Were hayê. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Rastî stranek jî gelek xweş bû. Dengê Zozan jî reng daye stranê rastî jî. Sêrî de ez bernama te pîroz dikim. Gelek spas dikim. Û silav ji bo temaşevanên me yên hêja. Gelek spas. Yê ku hemû çar parçeyê dinyayê me temaşe dikin silavê germ ji bo wan. Em jî gelek spas dikin, dubare bi xêr hatina te dikin. Em ê wek em serî de jî gotî em ê hinekî ser berhemê û jiyana te biaxivin. Lê dîsa bi kurtasî ji xwe yê ku te nêz ve nas dikin hene lê divê gotinek klasîk e lê dîsa ji bi devê te ji bo tevaşvanên bernama newa em dibêjin Amed kî ye ji ku ye çawa dest bi hunerê kir wisa bi kurtasî em ji te guhdar bikin. Ez ji bajarê Elezî dibêjim navçe Qereqoçan Dep. Way ser çawa. Belê ez ji wî derê me. 17 sal e ez dervî welat dijîm Ewropayê. Demek dirêj çêbûye. Belê Almanya dijîm bajarê Köln. Jiyana me hunerê Vir me dest pê kir. Belê. Welat te nedigot? Welat me digot stran bes wek amatör me digot. Pekî nav malbatê de kes hebû yan çawa mesela te kesin guhdar dikirin an derdorê wisa gotin dengê te xweş e te çawa dest pê kir? Ba me wek hûn dizanin di dawetan de an jî di şayiyan de stran me digot. Em jî zarok bûn mezinan digot. Tesîra wan gelek ser min çêbû. Yani wek mesela wan devkî an jî wisa wê demê jî teknîk falan hebû. Teknîk tune bû bi devkî digotin. Devkî digotin we divegerandin. Vedigerandin pişt. Ew çanda li Kurdistanê bawer dikim gelekî çandekî xweş bû. Gelekî xweş bû. Ji bo hunera rastî gorî min ew dem rastir bû yanî huner pêşketî bû wek ana. Belê gelek rast e. Tesîra wan ser min bi wê awayî gelek çêbû hunerê de pêşer pêşer min de. Belê. Wexta te li Almanya dest pê kir çawa te dest pê wek kom an ser bi serê xwe? Almanya erê em. Te li ku dest pê kir? Almanya em dema hatim vir piştî du salan Wek komelayê me, ciyên me, ciyê gelî saziyên me de kom hebûn. Me jî ciyê xwe navda girt. Wisa me dest bi hunerê kir em bibêjin. Te got ji Qereqoçanê min niha ez nizanim tê bîra te zarokatiya te li wir derbas bû. Çi li wê derê dibê hanê bi tirkî dibên oran neyî meşû yanî çi li wir meşû tê bîra te ew? Qereqoçan Yanî bi her awayî xwe gorî dilê min menşûr e yanî her herê. Lê taybetî taybetî wê wisa bi sereke hene ez bawer dikim. 100% hemû cihê Kurdistanê taybetî xwe ne navçeyê xwe yan jî gundê xwe em bibêjin. Belê gelek rast e. Erê ez ji gunda ez ji min jiyan kir gund. Belê. Jiyana gund zaten em giş dizanin. Belê. Qereqocan îja em çawa bibêjin sêr şoreşgeriya xwe em baş nas dikin yani nav li rêxistin û hevalan da. Yani em me çi menşûr ez tam nizam ama naynim zimî. Sanki min bihîst got hingivê wir jî wisa. Ê rast e çiyan da hingiv dibî çiyay xwe menşûr in yani. Belê. Nêzîkî Dêrsimê ye zaten. Rast e. Çiyay Dêrsimê jî menşûr in zaten. Wisa Qereqocan em wisa Belê. Ez bawer dikim tu zû ve neçûyî Erê ez 17 sal e dervî welat dijîm. Malbata te yê ku li wir hene yanî? Belê hemû dayika min bavê me yanî û malbata me hemû wir dijî. Belê. Em vir xerîbiyê de ne. Ama dîsa jî mirov hani belkî bi ware tu diaxivî yanî ew rewşa wir tu zanî lê dîsa jî ez bawer dikim niha tu dibêjî acaba li wir çi guhertin çêbûyî çawa yî. Niha tiştekî mirov bi çavê xwe nebînî bi gotinan nizanin yanî ê tabi ke niha pir tişt degiştiye zaroktiya me û niha wê Ez 17 sal e dervî welat dijîm. Ji bo wî awayî ez jî tam ew nizam yanî texmîn nakim. Gelek rast e. Ev berhema te ya duyemîn e. Belê. Ya yekemîn û navbera vê de çend sal çêbûn? Ya yekemîn û navbera vanê de çar sal çêbû. Çar sal çêbûn. Ev jî nêzîkî du sal çêbû lê me xwest ku dîsa ev berhemê em di bernameyê we de bidin naskirin ji ber ku stranên gelek xweş hene. Ez dixwazim wisa dîsê bidim qemera şanê bikim Amed bi hesreta welat yanî navê berhemê jî êdî hingî ji wê Qereqoçanê ji dûr ketî. Hûn karin li hemû standên Mîr Muzîkê hûn karin peyda bikin Amed bi hesreta welat. Em ê ser bax bin ha telefonek me heye em ê bigirin dûr em berdewam bikin. Alo. Hevalê Mesûd li ser xeta telefonê hûn bi xêr hatin. Alo roj baş. Roj baş ser çav eger hûn karibin dengê televîzyona xwe hinkî kêm bikin em ê we baş fêm bikin. Hûn çawa in hûn baş in eva? Em gelek spas dikin em baş in hêvî dikim hûn jî baş bin hûn çawa ne? Wela em jî baş in spas dikin. Hûn ji pey texta dila ji Amedê bawer dikim telefon dikin. E li Amedê tevlî dibe. Rewşa Amedê çawa ye? Silav û rêz ji bo paytextê. Wela rewşa Amedê ana baş e. Hêvî dikim hê baştir bibe. Yanî rewşa Amedê ana baş e, bêdengî kê heye. Belê. Îro mêvanê min Amed e, bi stranê xwe îro yê li pêşberî we be. Gotinek we, daxwazek we hebe hûn karin kerem kin. Daxwaza me em silavê xwe dişînin ji gerîlayên serê çiyayê re, ji girtiyên heps û zîndanan girtiyên azad re û silavê xwe dişînin ji mêvanê we re. Dem baş roj baş. Gelek spas dikin silav û rêz ji bo me we jî gelek spas ser çava bi xêr biçin. Belê Amed me behsa berhema te kir niha nikî dixwazim ser berhema te baxivin. Çend strana pêk tê stranê yekî ne yan stranê te bi xwe nav de hene wek aranjorê tu bi kê re xebitî? Belê aranjor em bi Memo re me bi albûm kar kir Memo Gül. Spas ji bo silavê me vira ji bo hevalan hemûyan. Hemû xebatkarên Mîr Muzîkê. Erê aynen. Deh heb stran nav vê albûmê de. Belê. Ji wî çar heb yê min in, söz müzik, gotin û awaz. Belê. Yê din jî yê hevalan, dost û hevalan me wer kom kir. Belê. Erê. Te got ew wek aranjor ez me were xebitîm lê tu bi xwe jî mesela aliyê muzîkan de an amûran de bila ev tê de hebe an repertuarê de hûn bi hev re xebitîn an. Tabii bi hev re me kar kir. Pêşniyarê me bûn û fikir û raman jî yê heval bûn. Wisa me albûmek bi hev re kar kir. Belê, carekê din em dibêjin ser xêrê be. Em niha strana te ya duyemîn sa bi navê Yarê em ji te guhdar bikin dû re em berdewam bikin. Kerem ke. Spas. Serê sibê ez rabûme kul û hesreta te yar Çavê xwe li te digerînim te nabînim yar Çavê xwe li te digerînim te nabînim yar Yarê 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 Ez mam bê te ustû xwarê Kî sebebê min û te be mal bi şew te yarê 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 Ez mam bê te ustû xwarê Kî. Bejin zirav xwîn şîrîn e Tu diyarê jorî dîne bi ku da dijî yarê Tu diyarê jorî dîne bi ku da dijî yarê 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 Ez mam bê te stu xwarê Kî sebebê min û te be mal bişewte yarê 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 Ez mam bê te stu xwarê Kî sebebê min û te be mal bişewte yarê. Şev tarî qet ronî nabe, dil dixwaze bi te şabe. Dikim nakim debar nabe, ez bi te nabim yarê. Dikim nakim debar nabe, ez bi te nabim yarê. Yarê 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 Ez mam bê te stu xwarê Kî sebebê min û te be mal bişewte yarê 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 Ez mam bê te stu xwarê Kî sebebê min û te be mal bişewte yarê. Piştî çûna te ez ustixar mam. Dara pelê xwe weşand ji hesreta min û te re. Tu ava şewata dilê min hînik nekir, delala min, yara min. Bes e êdî were ez vê te nabim, yara min. Heta te xweş. Spas. Ez bawer dikim gotin û muzîk efsane ya te be. Erê, yarê, strana yarê me gotin muzîk min amade kir. Wexta tu stran dinivîsîne û atmosferek çawa de çêdibe Amed? Tu ji hunermendî, tu jî baş dizanî. Belê ema her kes cudabûnek wan heye rastî jî. Tu bi xwe amûrekê lê dixî? Amûr lê naxim bes ew ew hey min de yanî çawa bibêjim. Gotina xwe ji bîr neke telefonek me heye em bigirin dûra em berdewam bikin. Hevalê Alî li ser xeta telefonê ye ji Mêrsînê. Alo dem baş. Hêdî ser rûne. Alo hûn bi xêr hatin bernama newa. Ser çava. Alo. Belê kerem kin em we guhdar dikin. Em dengê we dibîsin. Xwarzê. Belê kerem kin. Ez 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 xalê te Elî me. Ser çava. Ser çava xalê Elî bi xêr hatin. Çawan in baş in? Walla ez çavê te maç dikim. Gelek spas ez têm destê we. Hevalê te. Ser çava gelek spas dikim. Ê timamê hunermendê li wadira û timamê hevala. Gelek spas dikim. Hêvî dikim hûn baş bin. Malbat çawa ye? Ê? Min got hêvî dikim hûn baş bin, malbat jî baş be. Xwedê tev de baş in. Ez wê rojê çûm, ez çûm ez û bavê te û diya te em çûne cem mala Mazhar. Ser çava. Silav û rêz ji bo hevalê Mazhar jî. Ê wela ez ez bername de tim de em guhdar dikin. Em gelek spas dikin. Wela em gelek kêfxweş bûn bi telefona we. Xwardê çavê wan. Gelek spas dikim. Têm destê te xalo. Gelek spas. Ez ê dimecin xala te. Bi ser çava gelek spas. Songül. Belê kerem kin hûn bi xêr hatin ji xalê. Hûn çi kin ez tême çavê te û yê hevalê te. Gelek spas dikim. Em jî em jî tên destê we. Silav û rêz ji bo we. Xwedê ji te razî be, Xwedê birayê te bêlê, Xwedê Teala bi we re be, Xwedê Teala bi dev we ve bênê, bi dev me hemû ve bênê Rebbê Alemê. Gelek spas dikim sax bim têm destê we silav û rêz bo we hemû bo malbatê. Tu me nas dikî? Belê belê çawa? De baş e qizim ez tême çavê te Ez têm destê te hevalê Amed jî li vir e. Jî bike ber me. Ser çava ji têm destê we silav û rêz bo malbatê hemûya ser çava. Gelek spas dikin ji bo telefonê em jî hinkî. Belê me me got te çawa atmosferek çawa di berhemê xwe dinivîsîne? Belê. Stran hest in wek tê zanîn. Belê. Dema wî nîne yanî kengî tê çax tê. Zat rewşa welat û Belê rast e. Hemû tişt ber çavan e û dinya jî dibînî. Hest hindek ji wî tê yanî ji Belê mesela wexta tu tiştekî mesela nûçeyekî jî bê temaşe bikî. Belê eynen. Wexta mirov tesîr li ser mirov dibe mirov dikare. Yanî hinek din jî mesela berê muzîkê çêdikin, hani dûre gotin dinivîsînin. Hinek ew guhertin çêdibe ji ber wisa min pirsî ji bo te jî. Rast e rastî jî. Niha dixwazim yan di nav berhemê de wek guhdarvanên tê ku her stranên ku hatin hezkirin kîjan yanî û li gor te kîjan e mesela her stranek cudabûna wan heye lê dilê mirov de jî herhalde yek ji du heb hene. Di nav civakê de guhdarvanan de strana Dara Bênav gelek hat hezkirin ji ber ku her berhem me de bernameyê me de tên xwestin ew stran. Belê. Strana me yekemîn çima dayê. Min xilîp jî kişande bo te û Zozan bi hev re hevjîna xwe re. Erê û strana niha me kir xilîp dawî ew jî tê ecibandin. Yanê mirov nizanî kîjan stran wek hunermend tê hezkirin yan jî pêş de demak dest pê bike tu qe nizanî kîjan stran werê ecibandin nav gel bes albîm derket şiva Ew ê gudarvan qerarê didin. Belê rast e. Niha ew derketine pêş ew stran. Dîsa telefonek me heye em telefona xwe bigirin. Belê heval Nergiz li ser xeta telefonê ye. Û bi xêr hatin. Dem baş heval çawa yî baş î? Gelek spas dikin em baş bin hêvî dikim hûn jî baş in. Spas dikim heval di serî de rêz û silav û hezkirinên xwe ji tevahiya xebatkarên kenalê we re dişînim bi taybetî bernama Newa re. Gelek spas dikin em jî silav û rêzê xwe ji bo we dişînin. Belê heval ez Nêrgiz Başûrî ji Başûrê Kurdistan beşdarî bernama we dikim. Ez destxweşiyê li bernama we dikim û li te taybetî. Gelek spas dikin silav û rêz ji bo Başûrê Kurdistanê ji bo we teva. Hêvî dikim hûn baş bin belê kerem kin mêvanê min Amed e. Gotinek we daxwazek we hebe. Spas heval gelek memnûn ez bi xêr hatina mêvana te dikim. Gelek spas. Destxweşiyê li wî karê wî jî dikim. Ez hêvîdar im bo me straneka neteweyî bêjîtin her tî stran bî. Belê. Belê hevalan vê stranê dikene diyarî ji bo her çar parçeyên Kurdistanê bi taybetî ji bo wan parçan ew ên niha de di êş û azaran de ne. Heval Sam dikene diyarî ji bo hemî gerîlayên serê çiyan. Belê. Belê heval. Em jî gelek spas dikin strana dorê de klîba me ya bi navê Hesret heye ya Amed. Em wê diyarî we û hemû gelê me yê Başûrê Kurdistanê dikin. Silav û rêz bo we. Spas spas Ser gelek çava memnûn. spas bi xêr Ser biçin. çava. Belê heyî me gotî klîba te heye niha di dorê de klîba te ye bi navê Hesret bawer dikim ji bo hesreta welat te nivîsandî. Em niha bi hev re klîba te ya bi navê Hesret temaşe bikin dû re em berdewam bikin. Bilê temaşevanên hêja niha win û klîba Amed ya bi navê Hesret bi hev re ne. Bi hesreta salan min tu mezin kir Bi lorîkê dayîkan min tu dimêjan Bi dilekî şikestî dibim oxir be Ku da diçî ber xêr. Serbilind im bi we û bi şoreşa we. Serbilind im bi we û bi şoreşa we. Çiyayê me bi doman in, hêviya me gerîlan in. Bilind kirin ala rengîn, azadî xweş e. Çiyayê me bi doman in, hêviya me gerîlan in. Bilind kirin ala rengîn, azadî xweş e. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba Amed ya bi navê Hesret guhdar kir û temaşe kir. Bi awayek zindî bernama me ya Newa berdewam dike. Em ê dîsa bi sohbeta xwe, bi stranê xwe bernama xwe berdewam bikin. Klîba te bêjin ser xêrê be. Gelek spas stran ji bo bira ji bo hemû dayikên me taybetî ji bo dayikê şehîdan here. Ev stran jî stranek gelek xweş bû. Gelek spas. Gotin û muzîka vê stranê kî ye? Gotin muzîk Zozan û Sîpan hev re nivîsîn. Belê. Belê. Yanî ya wan e ne ya min e. Ama stranek gelek xweş jî bû. Hêstê yê jî bi rastî jî. Klîp kê kişand we li ku derê kişand? Klîp me dîmen dayik klîp bêra dilîzî. Ez têm destê dayikê. Ew Kurdistanê me dîmen hanîn. Belê. Vir jî. Ew li wir hatin kişandin. Belê. Vir jî heval Talat ewa wî kir. Belê. Wî kişand heval Talat. Spas ji bo heval Talat ji vir. Belê bi rastî jî klîbek baş çêbûye. Ew stran ji xwe di nava berhema te de jî heye bi rastî jî. Zane navê albûmê Hesret. Hesreta welatê welat e. Bawer dikim tu pir duya dî de pir hêstewar yanî. Rast e. Gelekî bêriya welat dikî yanî. Em hemû wisa ne de ama hinek wê derdixin derve wisa te jî wisa xuya dike. Di navê stranê te de jî wisa xuya dike. Rast e. Hevalekî rojekî ji min pirsî got çima stranê te hemû xemgîn in yan jî tu ewî min got dervî welat, hesreta welat em çawa bijîn bi stran û bi awazan bijîn yanî ji bo wî hinek wisa çêbiye. Belê. Belê gelek rast e. Niha di berhema te yekemîn û ya duyemîn wexta tu didî ber çav. Yani tu guhertinek heyî da lê stîlê de an jî tarza te wek hev yanî dema pêşiya me de di guhertinekî difikirî yan çawa? Stîl Nêrîna te çawa yî? Stîl ya ara yekemîn û duyemîn albûma me de tu cudabûn tune yanî ferq nîne. Belê. Bes di aliyê Amûran de. Amûran de. Aranjeyê de. Belê aranjeyê de ferq heye. Belê. Em hest didin, hêvî dikin tiştê baştir ew ê çêbikin. Niha bi îzna te jî stranekê bêjim. Strana gerîla ji bo hemû şervanên azadiyê û şehîdên Kurdistanê. Tu em ê berdewam bikin. Spas. Di nav dengê çek û bomban de her tim bi govend û dîlan in. Ji bo azadiya gelê xwe şev û rojan li ser piyan in. Gerîla xemla çiya gerîla hêviya jiyan gerîla eşqa dila gerîla. Gerîla xemla çiya gerîla hêviya jiyan gerîla eşqa dilan gerîla. Mirin bo wan qada jiyanê, şervanê çiyayê Kurdistanê. Ew sonda xêrî û kemal in, serşopa egîd û zîlan in. Stranekî gelekî xweş e. Ez gelek ji vî stranê hez dikim. Gelek spas dikim strana min a herî yekemîn bû. Ez tiştekî ji te bipirsim. Kerem ke. Va gotin müzik yê te ye awaz? Gotin ya min bû ama wê demê ez li Mêrsîn Mekemê bûm. Hevalên wî re me bi hev re çêkiribû. Wê demê koma me jî hebû. Yanî gelek müzîkê de gelek hevalê wan keda wan heye bi rastî jî. Bi rastî stranekî gelek xweş e. Gelek spas dikim. Tu berdewam ke welleh gotin pirsên te hebe. Hindik stran hene Tu carî nayên wendabûn yan nayên bîrkirin. Va stran jî ji gorî min ji wan yek e yanî. Gelek spas dikim rastî jî bo ji ber ku ya yekemîn e ev stran ji bo min. Rast e. Xelîbayê jî falan ew jî cudabûnek wê heye. Pekî li gor te ya yên te mesela yê min ev stran ji bo min cuda ye. Min ji te jî pirsî kêlika telefon hat ew kete navberê de. Li gor te na stranê te de herî ji bo te yê cuda kîjan e? Strana me albûma yekemîn strana Gulê. Neçe Gulê. Ew gelek hat hezkirin jî. Ew demê li welat wan rastî jî gelek ciwanên me gelê me gelekê. Rast e. Ew stran pir hat pêş. Tu bi xwe jî herhalde ew strana te wisa dilê te de cihê xwe girtî. Na ew stran ne ya min bû. Na yanî yê ku hanî ez min got ya yek strana ku te xwendî. Eyn rast e ew ew cihê xwe girt yanî. Û niha jî strana Dara Bênav cihê xwe girt vî albûma duyemîn de. Em wisa bibêjin. Belê. Niha em strana te ya dorê de ya bi navê Heval ji te guhdar bikin. Dûr em berdewam bikin. Kerem ke. Spas. Tu xortekî pir delal bû, tu şervanê doza me bû, bi ciwanî ji me girtin navê Şîrîn Evdille bû. Tu xortekî pir delal bû, tu şervanê doza me bû, bi ciwanî ji me girtin navê Şîrîn Evdille bû. Heval heval ezîz heval Tak rihana deşt û newal Serî rake û mêzeke We çopînin gel bêjmar. Heval heval ezîz heval Tak rihana deşt û newal Serî rake û mêzeke We çopînin gel bêhejmar. Rê hevalê Mazlûm Dogan te jî katal Qaraxojan ji dayik bûyî li Hamikan serî bi we gihîşt ezman. Rê hevalê Mazlûm Dogan te jî katal. Ke û mêzeke we dişopînin gel bêjimar. Heval heval ezîz heval tak rihanan deşt û newan serî rake û mêzeke we dişopînin gel bêhejmar. Heval heval ezîz heval tak rihanan deşt û newan serî rake û mêzeke we dişopînin gel bêhejmar. Heval heval ezîz heval tak rihanan. Saeta te xweş. Gelek spas. Dikim straneke ji bo şehîdekî Belê. nemir. Ji bo hemû şehîdên Ji bo Kurdistanê bila were. biranîna Abdullah Yıldız Ezîz em vir dîsan ji bîr tînin. Bila Em hemû bejna xwe şehîdên ber hemû Kurdistanê şehîdên rastî jî. Kurdistanê ditewînin û em wan ji bîr tînin. Belê. Niha dixwazim Amed ji bo pêşerojê projeyên te, xebatên te çi ne? Yanî çi xebatên te hene? Belê. Niha em du heb stran hene em amade dikin. Belê. Me dest pê kiriye wê demekî nêzik de xilas bibe. Bi alîkariya hevalan. Belê. Em wan wek klîp çêkin. Demekî nêzik de ew ê înşallah em. Klîbek çawa difikirî? Yanî stran li ser çi ne? Stran yek ser şoreşgeriyê. Belê. Yek jî ser evîniyê. Em Hurdiyan ji ber ku hev re dijîn. Belê rastî ji wisa ye jiyana me. Û vî vî navberê em berxwedana li Kurdistanê berxwedana pîroz em ji dil û can silav dikim. Ez dibêjim ew ê rojekî koletî binkevî. Heq û maf ew ê qezenc bike yanî ew ê serkevî. Silav û rêz ji bo berxwedana hemû çar parçeyê Kurdistanê. Belê rast em jî tevlî de dibin. Hem ketin vê mijarê de vê ve girêdayê dixwazim. Ji xwe te gotî yanî rewşa welat bi rastî jî dilê me teva têşîne lê berxwedaneke bi heybet heyî li Nisêbînê di serî de em silav û rêzê xwe ji bo Nisêbînê û ji bo Geverê, Şirnex, Silopî, Cizîrê hemû deran yê ku berxwedan heyî em silav dikin. Wek hunermendekî di wê alî de Ji ber ku rexneyên giran jî hat nasinde ji ser çand û hunera kurdî, ser hunermendan gotin di aliyê afirandinê de yanî nêrînên gel bi vî rengî bûn, nebûn bersiv. Bersiv, rast. Di vî rengî de tu çi difikirî yanî sedema wê çi ye li gor te? Rast e. Hunermend û rewşê ji hev cudatir nabî. Mixabin em yanî nav nebêjin hunermend, gelek hunermendê der û dora me hene dibêjin em bi ser bi xwe yanî em ê hunerê çêdikin ne girêdayî saziyan an jî tevgeran. Ez ji vir dibêjim eger ku Hestê însanetiyê da berde hunermendî. Heq û edelet tune bî, bi şaxê hunermend ji xwe ra nebêjin em hunermend in. Ez wisa difikirim. Kurtasî ez wisa dibêjim. Ez bawer dikim hat famkirin yanî. Belê bi rastî jî peyamek cî de bû. Wekî din jî tu zû ve di nav karê çand û hunerê de yî. Yanî Wexta tu roja destpêkê heta niha ev 17 sal em bêjin tu li Ewropayê. Tu li welat jî dişopîne. Li gor te niha çand û hunera kurdî li aliyê astê de di çawa dibîne. Wexta me got stranên berê çawa tije bûn. Ew te behsa berê kir te got yani devkî digotin lê çand û hunera rastî aslında ew bû. Niha dûya li tu çi difikirî li asta ji bo asta çand û hunera kurdî? Ast û çanda hunera kurdî ez wisa bibêjim Kêmasî hene yanî kêmasiyê me hemûyan yanî giştî hey. Rast. Bes serkeftin jî heye yanî. Rast e. Yani vaj dualî jî nav hev derbas dibî. Lazim e pir xebat pêwîst e. Ciyê xebat nebî serkeftin jî nabî. Pir kalê di kolînê de belkî berê gotinên berê min wexta yek gotinê de du deh mana tu kar bibîne. Aynen. Niha hinkî ji ber ku bawer dikim lêkolîn pir kêm e, xwendin, afirandin. Belkî hindik deng hene pir xweş in. Bes hîn nikanin stranê bi kîjan zimanî dixwînin hîn wî zimanî nizanin. Yani ew jî rexnek e. Rast e. Aliyê ziman de jî pirsgirêk. Yani wê lê de yani hunermendek zimanekî baş kerê bi kar bînî ku wan wî zimanê wî stran bixwînî. Vê lê de kêmasiyê gelek hevalên me hene yani rastî. Ê aliyê din wek min got serkeftî jî pir in. Pir hevalên me serkeftî jî hene. Gelek rast e. Ez wisa difikirim. Belê. Niha sana te ku di albûmê de wekî te gotî herî bêtir hatî hezkirin ji aliyê guhdarvana dara bênav. Belê. Em niha wê ji te guhdar bikin dû re em ê berdewam bikin. Kerem ke. Dara bênav, dara bênav, ji xerîbiyê şandê silav, we silavê te naxwazim, te zarok kiştine bêbav. We silavê te naxwazim. Seata te xweş. Ya te xweştir. Stranek jî gelek xweş min berê jî guhdar kiribû. Rastî jî dema me pir zû herikî Amed yanî me dixwest ku hê Xilas bû. Xilas bû. Çi zû. Em bêjin heta berhema te nû heta berhemeke nû û heta bernameke din em bêjin. Rastî jî mirov dixwaze gelek tişt hene ku mirov biaxive lê wextê me wek xas bû. Ez ê xatirê xwe bixwazim eger gotinek te yê dawî peyamek te yê dawî hebe em ji te bigirin. Belê. Silav ji bo silav rêz ji bo hemû temaşevanan wexta xwe dan me em mêzeng in. Dîsan ez dibêjim silav û rêz ji bo hemû berxwedanên Kurdistanê, ji bo hemû şervanên Kurdistanê û ez dibêjim silav û rêz ji bo hemû temaşevanan. Gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te. Em xebatê te de serkeftin dixwazin. Dibêjin riya te hê bêtir vekirî be. Ez ê xatirê xwe bixwazim di remê strana te ya dawî yar gulê em ê berdawî bikin. Belê temaşevanên hêja bi vî rengî em hatin dawiya bernama xwe. Em ser navê hemû xebatkarên Med Muzîk û xebatkarên bernama Newa dibêjin dema bimînî xêr û xweşiyê de hûn karin roja şemiyê dubare bernama me heştê êvarî yê Ewropa nehê êvarî yê Amedê hûn karin temaşe bikin. Bi xatirê we em dibêjin dem baş. Kerem Kiamet. Derenge roç û ava hevalno bavên gava derenge roç û ava hevalno bavên gava bixebitin û rizgarkin welatê kal û bava bixebitin û rizgarkin welatê kal û bava. Şeva şev baş hevalno şeva şev baş delalno şeva şev baş hevalno şeva şev baş delalno. Pirkewne dîroka me berdewam çîroka me Pirkewne dîroka me berdewam çîroka me ji me re rêvekirin rêber û serokê me ji me re rêvekirin rêber û serokê me. Şeva şev baş hevalno şeva şev baş delalno şeva şev baş hevalno şeva şev baş delalno. Em her dem li ba we ne şev û roj ser piyan e. Em her dem li ba we ne şev û roj ser piyan e. Nezana guhdar nekin serkeftin tiliya me ye. Nezanan guhdar nekin serkeftin.